Wala yani ana ev internet, ev TikTok ev jî ni'metekî Allah Teala ye. Belê Seyda. Em çi bikin? Em di qenciyê de bişuxulênin. Belê. Yani di vê internetê de tu karê xwe bielmênê qenciyê jî, tu karê xwe bielmênê xirabiyê jî. Tu karê qenciyê jî belav kê, tu karê xirabiyê jî belav kê. Êdî em di qenciyê de bişuxulênin. Mesela fırseteke qenc Allah Teala ev ni'met daye me. Tu karê pê ji xwe re li waza behsênê, pê bielmê dînê xwe û tu karê pê neqencî û nebaşiyê jî bielmê û belav bikê. Êdî mo di qenciyê de bişuxulênin. Seyda pirseke min e diyaya. Bêje. Ev perê ku ser TikTokê û Instagramê wa qizinc dikin helal e heram e Seyda? Vega zanê dimênê ha niha li vê dirê. Tu weşaneke qenc û baş ku ji insana re menfîeta dinya û axiretê hebê. Tu weşaneke qenc tu bikê. Te fêm kir. Ev çi bû? Aleyküm selam. Seyda istek şiyanın min re datmış. Ha. Tu tiştekî qenc û baş, tu weşaneke qenc û baş tu bikê ku feyda dinya û axiretê hebê. Ne îllah waaz, ne lazim e waaz bin. Mesela tu textorî, behsa textoriyê bika. Tu hostayî, behsa hostatiyê bika. Yani tiştekî ku feyda dinya û axiretê tê de hebê, tu weşaneke wilo tu bikê. Û xelk ji ber xwe ji te re hediyekê bişêne, ne ku tu bixwazê ha. Tu nebê heydê bişêne, parsekîtiyê nekê, ji ber xwe ji te re bişênin helal e. Lê dema ku tu bêjî heydê bişêne, bişênin, bişênin, tu bixwazê ev heram e, yan tu weşaneke xirab, fehş û çepel tu bikê ku dijî îslamê ye, dijî îslamê, bêedebî, bêheyayiya bela bikê û di vê de tu pere qezenç bikê ew jî dibê heram. Ez Seyda mesela ez ne tiştekî başî dikim ne tiştekî xirab dikim Seyda. Bi xwe wile diştexilin. Ew helal e ne heram e Seyda. Yani goştexaniya keleba jî pûç û beredayê tiştê bêedeb û bêheya nebin, ew êdî ji ber xwe ji te re bişênê ziran nake. Ji ber xwe ji te re bişênê. Û mesela hinek hene pera di YouTubeê de, di Facebookê de qezenç dikin ji reklama. Te dîtiye di YouTubeê de wextê ku te vîdeokek guhdarî kir reklam tê ser. Serê sê çar deqan carekê reklamek tê ser. Tu nû vîdeo tu divekê reklamek tê ser. Di xilasekê de reklamek tê ser. Ew reklam zehfê wan dijî îslamê ne. Zehfê wan reklamê heram in. Yani tiştê fehşatî û çepelî reklama zinayê, reklama îçkiyê, reklama qumarê ya. Welew reklama avê jî bikê, welew reklama cila jî bikê lê pelê pîrekeke rût û tazî tê reklama wê tasa avê dikê. Tamam ev tasa avê tiştekî qenc e. Reklama wê bike. Lê dema ku reklama vê tasa avê dike, ev zerka avê, pîrekeke rot û tazî ha heta vê dê vekiriya û reklama vê tasê dike, ew heram e. Êdî ji ber wê yekê dibê ku yekî misliman wa reklama li ser vîdeoyê xwe yê Facebookê û TikTokê û YouTubeê qebûl neke. Mesela ana bikeve qenala min e YouTubeê de, bikeve Facebookê de, mesela 10600 vîdeoyê min e di YouTubeê de ne, reklam min neaniye ser. Ku ana ez reklama bên me ser, ez ê heyvê belkî 100 milyar pere zêde ez qezenc bikim ji wa vîdeoyê xwe. Di Facebookê de meze sê çar heb hesabê min ê Facebookê hene ku ez reklama li ser qebûl bikim, ez ê ji her Facebookê belkî heyvê 50-60 milyar pere qezenc bikim. Eva bi gişiyayî heyvê belkî 200 milyar pere were destê min. Lê belê ne 200 milyar, 200 trilyon jî heyvê were ji min re, ji bo ku ji wa reklamê heram in, ez qebûl nakim. Lê wextê ku reklamê pak û paqij bana, min ê reklam qebûl kiribana. Sîda Hesen hova min reklama bikenekî ya. Lê eyara wê destê te de ye. Dikarê reklama qebûl bike, dikarê qebûl neke. Êdî mir deriyê reklama girtiye. Li ser ha ku reklamê pak û paqij bana, min ê qebûl kiribana. Lê ne reklamê pak be. Te dîtiye cana mesela lê mêzeke tev reklamê rot û tazî ne, reklamê paşatî û çepeliyê ne yani. Sermaye. Sermaye wala seyda. Şefeqa zaf sara şefeqa em çina iş. Sama.